Ji ber nêzîkbûna werzê paleyiyê li Rojavayê Kurdistanê cotkar û xudanên patozan dest bi amadekirin û serrastkirina patozên xwe kirine. Her wiha alav û parçeyên kevn diguhêrin. Ez wek hûn dibînin em her sal heyva çarê de em dest teslîhê xwe dikin, dest vekirina derasê hemiyê dikin, hemî tişta dane erdê û ji ewil de em dest pê dikin wek dîsa em ditebiqînin wek carê. Tişta bîlyayê wê ne, qişatê wê, eksê xwar bî, çi hebê em guhartin jê re bibê em jê re diguharin û wek hûn dibînin û her sal înşallah berî mûsim jî li xêrê ye wek îsal. Ev cotkar niha patoza xwe serrast dike û derbarê astengiyên ku li pêşiya wan derdikevin diyar dike parçeyên pêwîst kêm in û gelekî buha ne, ji ber vê yekê wan nikariye patozên xwe bi rengekî baş çaksaz bikin. Îsal qit'a gelekî buha ne. Em diçin cem xwediyê qit'a dibêjin me dolar biha ye. Bîlya carê me dikirî hezar wereqî niha em dikirin 7000 a. Qişata heqê wê 3000 niha bûye 15000. Qit'a gelekî buha ne. Bi xwedê me şifêr digirtin 25 hezara sih hezaran hat dawa 150 hezarî dikin. Miellim me digirt bi 80 hezara bi 100 hezara dawa 300 hezarî dikin. Qit'a gelkî buhane û mer nawefê. Ji aliyê xwe ve bazirganên emraz û parçeyên batoza jî dibêjin ji ber dorpêçkirina parêzgeha Hesekê û bilindbûna nirxê dolar, her wiha baceya ku DAIŞ datîne li ser kel û pelan, hiştine ku ev alav buha bibin. Ev mesela va xiradên va derasa û hatina wa gelkî zehmet e. Yanî Şam neqaba Şamê û Helebê de nemaye û şehn wextê rê dikeve heta tê Qamişlo cimaetê DAIŞ ew jî îcara xwe stîne. Heta digê Qamişlo, Qamişlo jî îdara zatî jî ew jî gumriga xwe lê didin. Ev yek. Ya duda qitaat tê çêkirin, qitaat tê hemî bi dolara ye. Em zane bihane lê em çi kin yanî. Em daxwaz dikin ji hikûmeta herêmê ji me re rê veke, qitana rê ke belkî hema tesahul bibe ji vê dê erzantir be. Cotkar û xudanên batozan bangê li Başûrê Kurdistanê û Rêveberiya Xweserî dikin ku di nêzîktirîn dem de parçe û alavên batozan dabîn bikin û derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Li Rojavayê Kurdistanê werzê çandiniyê ta niha baş e, lê cotyar û xwediyên derasa gazin da dikin û dibêjin tunebûna parçeyan û bihabûna wa krîzeka mezin e di werzê îsal de. Azad Çemkarî, Rûdaw.